Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 28 Mijdarê 2025 în li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hevseroka KON-MED'ê Rûken Akça, Divê Elmanya qedexeya li ser PKK'ê ji nû ve binirxîne. Hevseroka KON-MED'ê Rûken Akça qedexeya 32 salan a li Elmanyaya li ser PKK'ê nirxand. Akça di nirxandinên xwe de bal kişand ser van xalan. Bi taybetî banga Rêber Apo, piştre jî ragihandina fesîxkirina PKK'ê, şewitandina çekan ji aliyê hikûmeta Elmanyayê ve federal ve bi erênî hatin pêşwazîkirin. Wezareta Karên Derve di vê pêvajoyê de timî daxuyaniyên erênî û piştevaniyê da. Van bûyerên bendewariyeke civakî ya xurt afirand ku qedexeya heyî ya li Elmanyayê ji nû ve bê lêkolînkirin. Hevseroka KON-MED'ê Rûken Akça bendewariya ji Elmanyayê bi vî rengî anî ziman. Beriya her tiştî qedexeya 32 salan li gorî rewşa nû ji nû ve bê nirxandin. Divê bandora kiryarên neyînî ku li ser civaka Kurd pêk hatiye ji nû ve were lêkolînkirin û sererastkirin. Elmanya û Tirkiye xwedî têkiliyên aboriyê yên kûr in. Dewamiya şerê li Tirkiyê bandoreke neyînî li van têkiliyan dike. Ji ber vê jî divê Elmanya aştiya civakî, diyaloga demokratîk û xurtkirina atmosferê bê şer teşwîq bike. Almanya dewletek e ku mora xwe daniye binê Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê, DMME'yê. Di çarçoveya pîvanên azadiya rêxistinî û azadiya fîzîkî ya DMME'yê ya PMME'yê de divê nêzîkatiyeke tevgir bipejirîne. Karakuş, Divê dema pêvajoya qanûnî dest pê bike. Nivîskar Mehmet Karakuş têkildarê pêvajoyê û hevdîtina komîsyonê ya bi Rêber Apo re nirxandin kirin. Karakuş di nirxandinê xwe de balê dikişîne ser rista CHP'ê û wiha dibêje, Beriya her tiştî dema ku mirov gavên ji 27 Sibatê û vir ve hatine avêtin dinirxîne, hevdîtina komîsyonê ya bi Rêber Abdullah Öcalan re tê wateya derbaskirina qonaxeke girîng. Lê belê ev yek bi tena serê xwe têrê nake. Divê ev yek bê gotin. Eger CHP tevlî hevdîtina bibûya wê rewş hinekî din cuda bûya. Tevlînebûna CHP'ê ne di wê kapasîteyê de ku pêvajo bi temamî bê têkbirin. Lê belê ji aliyê CHP'ê ve meseleyeke girîng e. Ji ber ku ne pêkan e ku CHP ji niha û pê ve karibe deng ji gelê Kurd werbigire. Karakuş derbarê gavên ku divê dewleta Tirk jî bavêje wiha dibêje, Divê xalên azadî û entegrasyona demokratîk bên derxistin. Bêguman destpêkê pêwîstî bi guhertineke destûra bingehîn a bi temamî heye. Êdî dema pêvajoya qanûnî divê dest pê bike. Bi taybetî qanûnên antîdemokratîk divê werin guhertin. Ev gav wê ji bo çareseriya pirsgirêkê girîng bin. Bi taybetî xala 42 emîn a destûra bingehîn ku li pêşiya perwerdeya bi zimanê dayikê asteng e û xala 66an a ku qanûna welatîbûnê diyar dike divê bên guhertin. Derbarê hevdîtina komîsyonê ya bi Rêber Apo jî ev tişt gotin, Hevdîtina komîsyonê ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi Rêber Apo re qonexeke gelekî girîng e. Ji ber ku ji bo her derdorê diyarker e. Li dijî komkujiyên li ser Elewiyên li Sûriyê banga lezgîn hat kirin. Nûnerên rêxistinên li Zûrihê nerazîbûn nîşanî êrişên li dijî Elewiyan dan û bang li civaka navneteweyî kirin ku bikevin nava tevgerê. Hevberdevkê Feda Swîsreyê Ulaş Yildiz got, Êrişên li dijî Elewiyan beşek ji polîtîkayên sîstematîk û tunekirinê ne û bang li civaka navneteweyî kir ku tedbîran bigire. Êriş ne tenê Elewiyan di heman demê de li dijî hemû bawerî û gelên li herêmê ye. Çalakvanan xwestin ku êriş bi dawî bibin. Ji sûcdaran hesab bê pirsîn û mekanîzmayên parastinê yên navneteweyî bikevin meriyetê. Em ê li hemberî komkujiyên li ser Elewiyên li Sûriyê bêdeng nemînin. Tekoşîna me dê heta ku edalet pêk were dewam bike. Rêvebirê Saziya Azadbûn têkildarî salvegera damezrandina Tevgera Azadiya Kurd, pkk, got, Ev pîrozbahiyeke neteweyî û welatî ye. Têkildarî kûrahî û tekoşîna gelê Kurd, niha tekoşîna çekdarî ber bi aştiyê ve diçe. Bi hêviya ku pêngava aştiyê bi ser bikeve. لە باکووری کوردستان جوڵانەوە، جوڵانەوەی چەکداری، جوڵانەوەی شۆڕشگێڕی زۆر بوون لایەن خەڵکەوە و هەندێ بزووتنەوەی سیاسی تریش پێشتر دروست بووبوون و کە تێکۆشانیان درێژە پێ دابوو، بەڵام لە ساڵی 978 ەوە بە دەستپێشکەری بەڕێز ئۆجالان و هەڤاڵەکانی توانرا بزووتنەوەیەکی تازە دروست بکرێ هەم لەسەر بناغەی کوردستانی بوون، هەم لەسەر بناغەی پێشکەوتنخوازی و سۆسیالیزم، واتە باوەڕبوون بە یەکسانی، بە عەدالەتی کۆمەڵایەتی، هەروەها بە باوەڕبوون بە یەکسانی ژن و پیاو. دەتوانین بڵێین گەلی کورد لە باکووری کوردستان تەنانەت زمانی کوردیشی بیرچووبووە نەتیجەی ئەو داگیرکارییە درێژخایەنە، بەڵام بە هەوڵ و تێکۆشان و قوربانیدانی تێکۆشەران لەوێ، توانرا هەم کورد زیندوو بکرێتەوە، هەم بە دنیا بناسێنرێ، هەم لە ناوخۆی کوردستانیشا هەندێک گۆڕانکاری کۆمەڵایەتی ببێ کە بەڕاستی بوونی ژن یاخود پێشڕەوی ژن وەکوو ئینسان هەم لە خەباتی کۆمەڵایەتی، لە خەباتی نەتەوایەتی، لە خەباتی چینایەتی ئێستا بوو بە شتێک کە بەڕاستی جێی ڕێزی نەک هەر گەلی کوردستان بەڵکوو هەموو گەلانی دنیایە هەم لە باکوور هەم لە ڕۆژاوا. ئومێد دەکەین پرۆسەی ئاشتی سەر بگرێ لە باکووری کوردستان، لە ڕۆژاوای کوردستان و ڕووناکی و ڕەنگدانەوەی ئیجابیشی هەم لە باشووری کوردستان هەبێ هەم لە تەواوی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. ئومێد دەکەم کە سەدەی 21 سەدەی خەڵکی کوردستان بێ بۆ ئازادی و سەربەخۆیی و هەموومان بتوانین پیرۆزبایی لەو بۆنە جوانانە بکەین کە لە وڵاتەکەیا هەیە و بۆنەی تێکۆشان لە باکووری کوردستان، هەم دروستبوونی پارتی کرێکارانی کوردستان، هەم خەباتی چەکداریەکەی، هەم وازهێنان لە خەباتی چەکداری و پرۆسەی ئاشتیەکەی شایستەی پیرۆزبایی لێکردن و پشتیوانی کردن. Ji doza pkk 30 salan di girtîgehê de ma. Xebata serdema nû avakirina civaka demokratîk e. Tevfîk Kalkan piştî 30 salan di sala 2021 de ji girtîgeha Tekîrdagê hat berdan. Kalkan pkk û mîreteya ku li pey xwe hiştiye nirxand. Kalkan got, Dema ku me ev tekoşîn nas kir an jî biryar dida ku tevlê bibin, em bi awayekî bi xwe re jî têdikoşiyan. Bi taybetî salên nodî bi vê tekoşîna dijwar ve girêdayî bûn. Kalkan destnîşan kir ku hebûna gelê Kurd nayê înkarkirin û got, Nasnameyeke Kurd û rêberê wê heye ku bi hêza xwe ya dîrokî, felsefe û siyasî di hevkêşiya Rojhilata Navîn de roleke bingehîn dilîzin. Ji ber vê yekê berxwedana 50 salî ya pkk pir mezin e. Kalkan bi van gotinan behsa guhertina di nava gelê Kurd de çêbûye û got, Kurd bûne hêzeke siyasî, dîplomatîk û çandî ya sereke. Bi taybetî bi tekoşîna jinan, kirdekirina wan û rizgarbûna wan. Wekî din wan hêza rêxistina xwe ne tenê ji hêla rewşenbîrî ve lê di pratîkê de jî bi dest xistine. Em gelek tekoşînên rizgariya neteweyî dizanin. Yek ji wan jî nekariye bi îdeolojiya rizgariya jinan a bi hişmendiya rizgariya jinan hişmendiya neteweyî ava bike. Niha ev bandorê li me hemûyan dike. Xala herî girîng e ku bandorê li min jî dike. Tekoşîna ji bo neteweyîbûnê ya li ser bingeha kirdeya jinê xwedî hêzek e ku bandorê li me hemûyan dike, ji nû ve ava dike û şekil dide. Kalkan herî dawî ev tişt gotin, pkk dîroka xwe bi awayekê ku li gorî rûmeta wê ye bi dawî kiriye. Kurdan bi têgeha Kurdistan mêtingehe 50 sal tekoşînek ji bo hebûnê dan. Niha jî bi têgeha civaka demokratîk ew dibin pêşeng an avakerên tekoşîna sed du sed salên pêşî. Pêşeroj dê li ser vê yekê were avakirin. Teqez divê civak têkeve dewrê û bi xwe bawer be. Tahliyeya şeş girtiyan hat taloqkirin. Li girtîgehên Bakirköy, Bolu û Sîlîvriyê çar jê jin bi giştî tahliyeya şeş girtiyan ji hêla Lijneya Îdarî û Çavdêriyê ve hat taloqkirin. Tahliyeya Dîlek Özku 32 sal in di girtîgehê de ye û niha li Girtîgeha Jinan a Bakirköyê tê girtin û ya Sureyya Bulut ê 31 sal in di girtîgehê de ji bo sê mehan, tahliyeya Sîlva Reşît ji bo sê mehan û ya Eylem Özerê jî ji bo pênc mehan hat taloqkirin. Li Girtîgeha Boluê jî tahliyeya Maruf Türkan ê 32 sal in girtiye ji bo şeş mehan û tahliyeya Dogan Ozmen ê li Girtîgeha Sîlîvriyê tê girtin jî ji bo çar mehan hat taloqkirin. Li bajarê Fransa Strasbourgê nobeta ji Rêber Apo re Azadî di hefteya 701emîn de ye. Nobed Nobeda ji Rêber Apo re Azadî 25 Hezîrana 2012 an hatibû destpêkirin di hefteya 701ê de ye. Ev çalakî her hefte ji aliyê komek Kurdistaniyan ve tê birêvebirin. Vê heftê komek ji endamên Komela Malbatên Şehîdan Komavê nobet dewr girtin. Di nava komê de Lokman Cizîrî, Selamet Mût, Selîm Oltan û Rozerîn Kiçî hene. Pêşî li ser navê komê Lokman Cizîrî axivî. Cejna Berxwedana Neteweyî li her kesî pîroz kir û got, Dayika Selamet jî Selamet Mût jî ev peyam dan. Bo azadiya Rêber Apo ya fizîkî em ê li vê derê ne. Nobeta serokayetiyê berdewam e. Em weke Saziya Malbatê Şehîdê Ewropa me vê heftiyê me nobeta serokayetiyê dewr girtiye. Û em weke Rêveberiya Malbatê Şehîda jî pêngava serokatî dayî destpêkirin. Em piş in û em ê pê re bin û çi bê xwestin jî em ê bikin. Silav û rêzê xwe ji vê dê heta Îmraliyê Serokê Kurdistanê re rê dikim. Silavê min li Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava hemûçka hena. 14 salê me ne em vê dê nobeta serokatiyê de na û em ê li vê dê nobeta serokê xwe de bin heta roja serokê me azad nebê em azad nabin. Ehlê şerefê re û înşallah serketin ji serokê me re û serketin serketin. Dewreya ekolojiyê ya ji bo sê rojan hat destpêkirin. Li Başûrê Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê bi pêşengiya Akademiya Jineolojiyê dewreyek ekolojiyê ji bo sê rojan hat destpêkirin. Endama Akademiya Jineolojiyê Helwest Kerîm dewreya perwerdeyê dide diyar kir ku dewreya wan ji 20 kesan pêk tê û wê sê rojan dewam bike. Helwest Kerîm têkildarî dewreya perwerdeyê ev tişt anîn ziman. Di dewreyê de mijarên girêdayî jîngeh, xweza û dîsa lawirên xwezayî nîqaş tên kirin. Bi taybetî vegera jiyana li gundan esas tê girtin. Kurd ji xwe parçeyek ji xwezayê ne û di jiyana wan de ekolojî hebû. Lê sîstema sermayedar gund xira kirin. Lava Muhammed a ku tevlî vê dewreyê bûye jî wiha got, Ev perwerde taybet ji bo jinan pir girîng e. Bi taybet ji bo kesên bi çandî û lawirvaniyê ve mijûl in pir girîng e. Ji bo vegera gundan divê xizmetguzarî zêdetir bê kirin. Hejmara kesên di şewata Hong Kongê de jiyana xwe ji dest dan derket 94 kesan. Di 26 ê Mijdarê de li devera Tai Po ya Herêma Îdarî ya Taybet a Hong Kongê ya Çînê di sîteya Wang Fuk ya heşt qatî de şewat derket. Rayedarên agirkujiyên yên Hong Kongê têkildarî mijarê daxuyanî dan û gotin ku xebatkarên wan jî di nav de bi giştî 94 kesan di şewatê de jiyana xwe ji dest dane û 11 ji xebatkarên agirkujiyê bi giştî 76 kes jî birîndar bûne. Di sîteya behsa xeberê de zêdetirî 1900 daîre hene û tê texmînkirin ku nêzî 4000 kes tê de dijîn. Xebatên vemerandina şewatê zêdetirî 40 saetin didome. Xebatkarên agirkujiyên dan zanîn ku ji banga alîkariyê yên sîteyê tên kirin nekarîne xwe bigihînin 25an. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.